Her du mêvanê min bi xêr hatin. Mamoste Newaf ez ê ji cem te dest pê bikim beriya hemû tiştekî. Ez ê ji gotina wê dayikê dest pê bikim. Mezlûm Ebdê li gorî çi imze kiriye, li gorî çi eweyekê pişt bi çi girê de heta ew imze kiriye. Piştî imzebûna wî li ser wê peymana ku zarok nayêne revandin, bi dehan, bi sedan zarok hatine revandin. Di vir de Mezlûm Ebdê ew ew imzekirina çi nav lê tê kirin? Xwe bi hemû esayê dinyayê cê şermezarî ye û bi rastî jî yanî tiştê ku va jina jî îro kir tiştekî gelekî baş e û doza zarokê xwe bê kirin û gerek berdewam bibe û gerek xelkê me jî piştgirtinê ji van kesa re bikin, van malbata re bikin. Ji ber ku li ber devê deriyê her kesî ye madam ciwanên şoreşger bi navê ciwanên şoreşger vê karê dike. Ê min ez dibêjim mezlûm ji xwe yek ji kewadirê PKK ye. Mezlûm yek ji diduwayî yan ne xwediyê biryarê ye û ne xwediyê qerarê ye yan pê muqtena bi van tiştê wiha. Ê min ez bêhtir dibêjim pê muqtena ji ber ku hetanî anha meselen tiştik dibê tiştê ku dibin em îhtirama emza xwe nagirê ber qenaetê wî ew in. Tiştê ku ne qenaetê wî bin zûtirîn wext bersivê didê. Zûtirîn wext helwesta xwe dibêje. Wexta ku pêşmergê Başûr û pkk tiştek dibê di ciyê cî de ji ber ku pkk teref e di cî de helwesta xwe didê û helwesta xwe jî li ser ragihandinê ya li ser malperê xwe yî taybet heger Twittera xwe bê heger Facebooka xwe bê nerîna xwe dibêjê. Bes vê nerîna hanê nabêjê ji ber ez dibînim ku pê muqtena e. Pê muqtena qenaetê wî ne û ew imza wî na kes mixabin yanî dewlet dewletê dinyayê ne wefadar derketin bi xelkê me û miletê me re û nagihê wê negihaye wê asta ew dizanê jî nagihê wê asta ku bên xelk bên jêr bibêjin te çawa imze kiriye û tu vê nadikê û rojane jî întîhakat berdewam in di bin serokatî û îdara Mezlûm de. Ev qesedê li alîkî Mamoste Newaf di nerîna xwe bi eşkere derbarê wê de em ê bên kiryarên ku dibin pêdî xwe weke rêveberî dê naskirina ev esayîşe ev ev hêza hate em ew hemû tiştê bi ser PYD ve çekdar û dam û dezgehên ku wê nake yanî Karên wê hemû li pêşiya çavê PYD'ê têne kirin. Ka desthilatdariya PYD'ê, ka rêveberiya ye? Ji ber çi heta weke niha ji dema ku zarokên Kurd tên revandin heta weke îro yek endamê çeteyên ciwan şoreşger nehatiye ne sizadan, nehatiye girtin ku vekolîn gel werê kirin. Yanî di vir de em bêjin sulta ciwanên şoreşger bi ser PYD'ê ve jiyan PYD bi xwe rê xweşker e ji wan re. Min ez dibêjim ji xwe pirbûna van saziya ji bo heq û neheq winda bibe ji hevdu, ji bo ji hevdu cuda nebe heq û neheq. Yanî PYD em berê dizanin, PYD wek PYD ne xwedî biryar e û ne xwedî qerar e û evaya tekîd bûye û tekez bûye û di gelek bûyera de Tekîd bûye xwediyê biryarê kesên henin li paş perdê ne, remote kontrol destê wan de ye, ew in van kara dikin. Lê belê ez dibêjim heger bes pê muqtene in, bi vî karê ku dibê pê muqtene in, biryar ne a wan e bes pê muqtene in. Wek nimûne ez dibêjim Mezlûm Kobanê xwe kiriye grantor Ji bo lihevhatinê û yekrêziya Ji bo PNK'ê danûstandin. Mala mala Kurd. Ku nikaribê xwe nika xwediyê ne nikaribê biryarekî bidê helwesta xwe diyar bike ji xelkê re. Tiştê kiryarê ev bi navê Ciwanên şoreşger e ka bi çinin bi navê wan dibê ev kiryarê xerab dibin tersî emzekirina wî temsî tersî tiştê ku peymanê ku wî li ser xwe dane nikarê helwesta xwe bibêjê. Mana xwe beryar ne evê ku li ber çavê me ne beryar ne a wan e. Û ji ber vê yekê jî ev qas tiştê ku anha dibin ne ew in xwediyê biryarê û qerarê û ev aya mer ser mer derbas bûye di gelek ciya de, di gelek bûyera de. Weke ENKSê di vir de. Yanî hûn pê razî bûn û berdewam dibêjin Mezlûm Ebdê soz daye û xalma beyna wî Amerîka de hatine îmzekirin ku gerentiya rewşê bike. Yanî eger ez gihiştiye vê çendê niha pêwîst e ENKSê ji bo gerentîkirina serxistina danûstandinên kurdî rol kî bike? Eme ez dibêjim ji xwe nebawerîk dûdirêj navbera ENKSê û PYDê û de hebû. Û ew nebawerî jî her kes zanê di rêkeftina Hewlêr yek û Hewlêr di do û dihok tiştek bi cî li aliyê vî alî tiştek digot çû wî aliyê avê tiştekî dî digot. Di wê dema ku Salih Muslim bû dema Xeyrî Salih Muslim bû herî berpirsekî ji wan tê ne xwediyê qerarê be. Ême wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî hêvî û umîdê me li ser Amerîka û girantoriya dewletek mezin wek Amerîka hêviyê me bi wê hebûn ku karibe dext û fişarekî li PYD bike ji bo yekrêziya mala Kurd û ji bo xelkê me û ji bo em karibin pêdiviyê jiyanê ji xelkê xwe re tewfîr bikin, em xelkê xwe bizîvirînin ser erda wê di pêşeroja Sûrî de em xwedî helwest bin, em doza doza heq û mafê miletê xwe bikin, bi dengê bilind, bi xwestekê mezin em karibin bikin ev bû. Heta anha mixabin Mezlûm Kobanê di nerîna min de, di dîtina min de ne girantor e, teref e. Ji ber ku ev tiştê ku heta anha ez dibêjim teref e. Wexta ku heger bê alî ba, Bê alî ba ez karim zêdeyê nimûnakî bibêjim, ji dervî axa Rojava, ji dervî axa Kurdistana Sûriya de ku nakokîk çê dibe di navbera pkk û terefekî dî de derhal de helwesta xwe li kêleka pkk didê. Tu carî nebûye hiyadî di meselê pkk û hinekê dî de. Ber vê yekê ez dibêjim Xwe bi biryara wî û qerara wî ji wê dê ye, heger di hundir de bê ji wan e û heger ji Qendîl qerar tê, qerar qerara Qendîl e ne a kesê ji wan e. Madem ane kesa ve qerastiya zanê, yanî helwêsta dawî ji ber çi nade, ji bo raya giştî hemû tiştî eşkere nake û Amerîka ku yek ji wan bû digot her kesek binpêkirina bike ez ê li ser ragihandinê wî eşkere bikim ji bo raya giştî bijim ev alî tawanbar e yê danûstandinan. Yanî di vir de ev hevpêş Ji xwe di nerîna min de û gelek serkirdê Encûmena Niştîmanî Kurdî dibînin bi şêweyekî şêwe karê kiryarê ku dike istifzazek e ji ber ku tu carî PYD û heger pkk tu carî nikare şirîkatiyê bike. Her wextê jî tiştê ku kiriye Mamosta Siyamen jî anî ziman, jiyana siyasî qedexe kir li Bakur û her wiha jî li her cîkî ji ciyên parçakî ji parçê Kurdistanê tiliyê wê tiştê xirabî derbarî xelkê me de hatiye di her parçakî de tiliyê pkk tê de heye. Ji ber vê yekê Emrîkê her wextî wexta tekîdê dikin û tekezê dikin û em ê berdewam bin û em ê karibin rolekî û bandorekî bilêzin û dext û fişarekî pê de bikin yan jî Di şanda diyalogê a PYD û a PYNK'ê van partiya bikin nerîna min de heta anha tiştik çênebûye bes li ser mêzê hinekî hîna hêviyê xelkê me umîdê xelkê me henin ku Amerîka karibe tiştekî bike û her wextê jî anha dema vê dawiyê carek dî tekez kirine guhertina nûnerê xwe Gotina em ê bikin. Bes ana ku tu ji min bipirsê wek şexsek nerîna min ez dibêjim wê tu carî nikaribin bikin wextê ji xwe re winda dikin û hinekî kaxeta tevlî hev dikin û dema rejîmê jî gelek cara wiha dikir carekî çalakvanê encûmenê digirin carekî zarokên. Piçûk direvînin, carekî her wextekî tiştekî dikin ji bo mijûlî bi van tişta bibe û mewzûeyê bêhtir di guftogoyê, diyalogê gelekî nebe dayrek û tê de kar nebe. Ema nerîna min de tiştekî wiha ye. Gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê.